Em Tilcemanê bûn, bavê min dijin hebûn û em xwe meşrûê me hebûn, pembê me hebûn, nîsk bûn, nehk bûn. Bavê min her û her hingî bavê min rastî hingî hez min dikir, qedrê min digirt, ez dikirime şawîşa mala. Ez dikirime şawîşa mala. Tu ya mezin bûyî? Wallah ne ya mezin bûm, lê wilo dilê min vebû digot bi aqil e, keça min bi aqil e, şehreza ye. Hez min dikir, qedrê min digirt. Dayikê jî wilo ke bav hiş te nedikir? A bi dayikê jî ça, dayikê jî hez min dikir elhemdulillah şikir ji Xwedê re û te dî jin bava min jî yanî qedrê min hebû di nava de. Digotin digot insan bi aqil e, şehreza ye, qîmetê min digirtin. Tu xwedî şinsî du dayikê te bûn, bavik jî û dikirine şawîşî. Erê dikirine şawîşî û me heta êvara em çûna pembûa, em diçûne nîska. Me birakê me mezin bûn, jin anîn. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Wellehî wa jin bira rih û îmanê ya min vebû. Yanî yanî qedrê min ho destê min ho de ye. Gelekî hez me dikirin, qedrê me digirtin. Me jî hez wa dikir û me qedrê wa digirt û me tev de şixulê xwe dikir. Carna jê ku ez çûme mala bavê xwe Min digot, min digot ya dê wela ez hatime bavê min gotiye herin filan şixulê bikin. Digot bana bavê te negotiye me. Min got bana gotiye min. Gotiye min herine herine aşêfê herine nav emalê xwe wa. Yanî wî digote te û te jî ji wan digot. Min jî ji wan re digot. Yanî tu şêwirmenda malê bû. Ez şêwirmenda malê bûm. Erê bi Xwedê. Ji xwe dayika te jî û bavê te jî her du hê li dinê ne. Erê bi Xwedê bavê min emrê Xwedê kiriye û jin bava min jî emrê Xwedê kiriye û diya min jî bi Xwedê wekala niha muxtir e. Xwedê şefayê bişîne Erê wela rehme li dê û bavê we. Yanî ev qatiş te di nav wa de ev tişt girtin. Erê bi Te çi anî vê derê bi xwe re? Piştî tu hatî vê gundê. Piştî ez hatime vê dê wela dîsa elhemdulillah şikir ji Xwedê re bi Xwedê dîsa dîsa qedr qedrê me hebû dîsa Yanî zilamê min qedrê min digirt, hez min dikir. Ti wilo şixulê çolê ew min yanî ji kêma dikir. Min ji kêma neçûme çolê, neçûme dera û xeswa min li cem min bû, hez min dikirin. Xwedê wekala ez hatim û nehatim yanî gotin got divê ew xwarina me çêke. Min got wela ez ê xwarinê çêkim, a xwarin çi ye? Berê berê te xwe elimand bi xwarin. A min xwarin çê. Bê tirs bê cihe te xwarin çê. Bê tirs û bê tiştek. Xwedê ez hatim, Xwedê wekala min anê sêlê çêkir, me ezîmet çêkir. Yanî me gundî ezimandin. Amîm Salih û ew rehma Xwedê li wabî Salihê Îsmaîl û ew bûn, gelek bûn. Got maşallah ji Xwedê re me me Ebdurehmanê Ebdullah bû rehma Xwedê li wabî. Got me vê çi xwarinek çêkir, me vê çi xwarinek çêkir. Alim ji xwarina me ecêb mayî.